Roj baş temaşevanên hêja hêvîdarim her kes baş e. Îro jî em ê bernameyekê tîr û tijî ji we re pêşkêş bikin. Lamara Marangî ji Gurcîstanê hatiye heta vê derê mîvana me ye. Li stûdyoyê em ê pê re behsa wêneyê wî bikin, resmî wî bikin, behsa tesîra hunerê ya li ser civakê bikin. Jineke Kurd e bi resim re eleqeder dibe. Ji bo me jî serbilindî ye em wê îro dikin mîvan vê derê. Du mîvanê min ê ezîz hene, hûn bi xêr hatin. Leyla Çildergûşî ji xwe hefta borî mîvana me bû ji Mala Êzdiyan ya Belçîkayê û her wiha Lamara Mîrangî tu bi xêr hatî wênesaz e, resam e. Em dibêjin resam li cem me. Hûn çi dibêjin? Em tablo dibêjin. Na, Kesê ku resim çêdike. Resim wênekêş em dibêjin, em dibêjin şikilkêş, hunermend, şêwekar, şêwekar niha şêwekar jî gotinek şêwekar jî kurdî ke em kurdiya soran. Yani kesê ku jiyana xwe dide çêkirina tabloyan, çêkirina resim, xweza dibe, portre dibe. Hûn her du jî bi xêr hatin. Tu mîvana Leyla Xanimê. Ne wisa? Belê, mêvana. We pêşengeh çêkir. Me pêşengeh çêkir. Doh çawa derbas bû? Desaliya mala Êziyan Belçîka bû û me teklîf kir, me re şenazîke mezin bû, la me re Mîrangî bû mêvana me. Pêşengeh 15 meyê derbas bû, gelek serkeftî derbas bû, gelek mêvan hebûn, gelek baş hate qîmetkirin. Lamara naskiriye ne li Gurcistanê? Lamara naskirî welatê xwe de gelek naskiriye. Ez dîsa dibêjim Tilbîsê xwe xwe paytextê Gurcistanê û temam Kurdistanê de jî ti pîşengek bê tevbûna Lamara Mîrangî derbas nebe. Gelek yeke eyan e, nas e, nas dikin ne ku tenê nava miletê xwe miletê. Ama ew jî qîmetê didin hunera resim. Gurcistan xwe xwe timê jî Gurcistanê de yanî şêvekarê me hebûne. Û ez gelek şam e lamare ev kar dirêj dike, berdewam dike ev kar. Timê gelek şêvekarê me yê mezin hebûne, Besê Caferova, Anton Mîrzoyêve, Ando Çildergûşî, Miraz Migoyê, Kulîyanî û ez gelek kêfxweş im çaxê lamare evî karî berdewam dike. Em hinek lamara nas bikin. Tu li ku derê hatî dinyayê? Malbata ku tu nav de mezin bûyî, Çima te dest bi vî karî kir? Kerem ke malbata xwe jî dikarî bidî naskirin. Berê her tiştî ez dixwazim spasiya xwe bide hem bidim hemû da kê ji bo vê derfetê ez bû mêvanê bernameya wan. Gelek spas. Erê ez li bajarê Tbilisê dayik bûme û mezin bûme. Pêşiyê min ji Sînekê ne, Bakura Kurdistanê. Ku derê Sînek? Bakura Kurdistanê. Ev serhed e. Ev jî serhed e. Serhedê bûne erê e. Salê Cenga Cîhanî na yekemîn malbata me derbazî Ermenîstana îroyîn dibe. Lê wir wan sala gelek nûngiranî bû, gelek peneberan bû û derbazî erdê Gurcistanê dibin. Em malbeta malbetê de em sê zarok bûn. Heta roja îroyîn me her sika zara hezkirineke mezin girê dide. Dayika min kevaniya malê, bavê min pispora xwe da şofêr bû. Ez malbeteke asayî de hatime dinê, nikarim bêjim Ya hunermende de hatime dinê. Dema zarok bûm min resma çê nedikir û resmê bedev çê dikir xwişka min. Xwişka min pispora xwe de doktor bû, doktor e lê min fakulteta aboriyê de temam kir. Min xaxa zanîngehê ya ya kîmiyê ya teknîkê temam kiriye, fakulteta kîmiyê. Salek piştî temamkirinê min dibistanê de kar wek pispora mamostayê kar kiribû. Lê Ev nevre min bû kîjan min dixwest bide pêşiya xwe û sala 2001 de min dîploma ya duemîn stand, dîploma grafîka kompûterê. Min piştî temamkirinê sala 2003 de dest pê kir Artmak Studyoyê de mamosta bûm ya kompûtera grafîkê. Lê Çim min personaja çêdikir. Sêdê grafîka de ez hewcê zanîna kanûna evê bû xeskirinê bû. Isa min dest dest bi xezkirinê kir. Destpêkê de gelek pir çetin bû, ne hêsa bû. Min dest pê kirin de portrêta dest pê kir çêkira, portrêtê neferê malê, portrêtê herî pêşê eva portrêta min xaxa bû. Er ez nikarim bêjim gelek rind derket, min hilda ev qelem û derket portrêtê rind na. Lê min ev tişt fam kir wekî gelek sebrê me re sebrê me re hebe û gelek kar ew gelek mirov pêş de dibe. Min gelek nexşa çêdikir, min hingî çêdikir dema şev çêdikir. Min nedixwest nîşa kesî kira. Ka te got ez kurmancî zehmetî dikişînim. Kurmanciyek resen, kurmanciyek çiqas fesîh, net, zelal. Kurmanciya Serhedê pir xweş e. Gotinê ku tu bi kar tînî normal li gelek herêmên Kurdistanê êdî nemane. Gotinên kevn in. Tu di kurmanciya xwe de bi cih dikî pir xweş e. Gelek spas. Pir xweş bûm. Ez dîsa dixwazim bêjim wekî ev min gelek begem dikir, gelek hez dikir karê xwe yê kompûterê grafîk û çim kengê pirsana re çêkim Ez gerikê min gerikê rast xez bikira. Ay mirov kengê çêkin û ra qanûn hene kîjan ez min işxa nikaribû çêkira. Û min dest bi vê yekê kir wekî ez hîm hînê vê tiştê bûm ez bi xwe hîn bûm pê înternetê hîn bûm pê deftera hîn bûm. Çunkî resmê ku tu çêdikî zehmet in. Jê re zanînekî anatomîk lazim e. Erê, ay. Heta bedena însan nas nekî, ji bedena însan fehm bike û ez dibêjim qey tu zêde li ser xebitî, te serê xwe li serê şandiye. Ez dibêjim bilema gelek me mirov gerîkê kar bike. Yana corê mayîn derinayê sa. Lê çim kar bike gerekê sebra meriya jî hebe. Sebir, kar, baverî ev her sê tişt alîkarî da min da û Di di resim de yek ji tiştên herî zehmet ku mirov bikaribe çêke anatomî ye. Erê anatomiya cem defterek kitabê anatomiya mirov hebûn gelek min re birê min min re dişand di van deftera xwişka min re dikirî. Îcar pêşengiya we ya du mamoste Leyla çawa derbas bû? Gelek serkevtî derbas bû, gelek milet hatibû. Di jî berdewam bû, di raste meresîma me bû, lê kî nehatibû 15 meyê nikaribû bihata, du hatibû û diçûn pîşenge dinêrîn, gelek dora şêwekara me girtibû, yanî pir danê Ewropî jî hebûn. Ewropî hebûn. Ewropî gelek Ewropî jî hebûn. Roja pêşin Ewropî pir bûn elay roja du jî nek miletê me jî yanî miletê me jî Bere bere hînê huneriyê dibe, hînê bedewiyê dibe. Bi rastî jî gelek begem dikirin, gelek jî dixwastin bikirin jî evî yanî timî dipirsîn em dikarin çi baye yanî çan e. Gelek begem dikirin. Zarok hebûn gelek, zarok jî hebûn yanî dixwastin dîsa dinêrîn û gelek kêfa wan dihat. Dizanî eva dîsa min nimûneke, minekeke çaxê bivînin, hîn bin û pêş de herin. Yanî min berî berî bernameyê de jî min got yanî me programa çê dikirin berî yanî mirovê isa çaxê zarok bikaribin çav bidine wana û bibine wek şêvekar yanî bibine profesor yanî bibine yanî lazim e tiştê sa. Tesîra vê hunerê li ser civakê çawa çêdibe? Mesela wextê ku zarok werin li pêşengiya binêrin yan jî di malbatekî de bibînin ku dayika wan, xwişka wan resim çêdike, gelo kesayetiya zarok dikare biguherîne ew? Helbet, helbet dibêjin huner bona hunerê ye, ne rasteha xwe jî lê dîsa dibêjin huner bona hunerê ye. Lê tesîr pir e. Mesela ez ya xwe bêjim. Du neviya min hatibû, nevîke min hatibû ji Almanyayê hatibûn. Yani ez hevî jî bêjim seba pîşengê ji Fransayê hatibûn gelek ji Almanyayê hatibûn Aslîka Qadir hatibû heta Qacî Aslîka Qadir hatibû dîsa seba pîşengê hatibûn û neviya min jî yanî teze nû dest bi resimkirinê dike û di gelek kêfxweş bû rex lamarî sekinî bû hin tablo mêze dikirin hin jî dipirsî eva ça bikin eva çi ye eva çi yanî eva dersek bû bona wê tesîr heye helbet tesîr heye û rast e yanî. Tablo her yek bi cûrê xwe fehm dike. Tu dikarî evî binêrî û tu tiştekî din ê bibînî, ez bibînim tiştekî din ê bibînim. Ji bo civak biguhere em dizanin ku pêşî divê şexis biguhere, ferd biguhere. Her guherîna şexsekî, guherîna zarokekî, zanebûna zarokekî dikare civakê jî zana bike. Bi hezaran, bi milyonan zarok hezkirina wan ji bo hunerê çêbe, ji bo resîm çêbibe, ji bo muzîk çêbibe, ji wê civakê zirar naye. Helbet zirar naye. Çunkî însanên ji resîm dûr be, ji muzîkê dûr be, însanên ji hunerê dûr be. Huner e, ew isan e. Huner te nerm dike, ne aramî ye, nerm dike, te te nazik dike, te germayî yanî ev tiştê şer yanî gelek tabloyê Lamarê hene dijî şer in. Yanî dijî te hatî wê dinê wekî tu bijî. Wekî te yanî zarok hatine çaxê eva nisleta te ye, eva pêşeroja te ye. Yanî te hatî wê dinê bijî. Tabloyê jina gelek dikişîne yê pîreka û zaroka. Yanî pîrek eva jiyanê didine dinyayê. Mamoste te behsa jinan kir, li Gurcistanê mafê jinan çawa ye? Tevlîbûna jinan a nava qiraran, biryaran, tevlîbûna jinan ya nava civakê, heqê jinan gelek e li Gurcistanê. Jin helay serkeftî ne. Jin helay serkeftî ne. Gelek pêşçûn heye ji bo jina. Di siyasetê de jin rehet dikarin cî bigirin. Di hunerê de. Bêguman. Na wisa ye. Gurcistan û Soveta berê jî erê merî evî jî bêje Soveta berê jî yanî azayî hebû azaya jina hebû timê ev pirs emansîpasya hebû nav civakê de. Texmîna min mêrê Kurd tim jî qedrê jina girtiye. Lê eva hinekî tesîra misilmaniyê bû çavê niha Kurdistanê jî ev tişt hinekî sehek be. Yani ev tişta ku gava din me behs kir tesîra kultura Gurcistanê ye di mesela azadiya jinê de yan tu dibêjî Urf û adetê êzdayetî jî Na, yê êzdayetê jî. Azadiya jinê. Helbet yê êzdayetê jî ya Gurciya jî. Ê bawer kin jin çaxê tê hindir temê mêrê wana radibûne piya cî didane jina. Ev tişt hebûye. Ê ew jî minekin tu divînî û em jî tê de me vê civakê de mezin bûne. Belkî êzdî jî guherîne bi Gurciyan re. No ez dibêjim em vê civakê de mezin bûne. Ez çima dibêjim timê kultura Gurca Timê kultureke bilind be, em ne muzîkê nema ev muzîke timê tesîreke mezin dide. Muzîke ev muzîkê wan e, hunerê wan e, ev resimkêş. Kurdistan dewlemend e bi resimkêşa wa. Dewlemend e û haqa jî Kurdê me hebûne, êzdî me hebûne vir. Û gor çi mecaleke se derfeteke se dine me de çim em jî kultura xwe ev kevneşopiyê xwe biparêzin, pêş de bibin. Ez dixwazim la me re biborîne, ez dixwazim la me re bêje çaxê ev pîşengî çaxê çê dikin, pîşenge hîmî jin in na la me gelek in. Tu dibêjî jin gerekê bi her cureyî bi xeml be yanî xweşik be. Yani eger tu xwe xweşik dikî tu dikarî jiyana xwe jî xweş dikî. Ew estetikê ew jî dikeve çarçova hunerê. Helbet sana. Erê. Helbet sana. Îja niha plan û projeyê te çi ye mamoste? Tu resim çawa dewam dikî? Tu yê heta ku derê biçî? Resmê ku tu heta niha te çêkiriye tu çawa muhafaza dikî? Te çi gotibû di mesela Parêzî te gotinekî pir xweş kurmancî bi kar anîbû. Cîwar dikî. Cîwar dikî, xwey dikî. Mesela resmê ku tu heta niha te çêkiriye tu li ku derê bi cîwar dikî, li ku derê diparêzî? Ez tabloyê xwe ez jiyana rastî çêdikim. Lê niha gelek bala min dikişîne ji bo ez dixwazim ser tabloyê xwe jiyana miletê me yê berê çêkim. Ji ber ku cehalê me nizanin çawa miletê me dijît ay 20 sal pêş da. Û ev ku yê motîvê me yê netewî gelek min re girîng e. Û niha ez eva mezin didime ev ku nîmaniye bala xwe mezin ez didime ay vê evê vê Wê demê motîfên kurdayetiyê. Yes. Motîfên ku di xalîçeya de cih digirin. Kevneşopiya me jiyana civakî a di nava Kurdan de ama jiyana klasîk a berê belkî niha hinek guheriye. Gelek û xaxa miletê Gurca dibêje te tu pê eke tabloyê xwe me dişînî ay jiyana berê me dikê bîra me de. Ev dawetê me kîjan gelek bedev û gelek xweş dihat erê û me em ev tişt me dîtiye û dixwazin çim zarokê me jî bibe bin we dawetê we çi core bûne kevneşopê we çi core bûne jiyana miletê we çi core bûne û ewane ev tişt gelek wana xweş tê. Mamoste ev dixwaze bêje çaxê niha yanî yanî nêta lamarî çi ye? Tilbîs timê gelek yanî rengîn bûye. Ez evî jî dikarim bêjim çaxê serokê Gurcistanê derdiket şêwarnazê wan dibîste digo ez tilbîsê bê Kurda texmîn nakim bê vî rengî bê vî kolorî digo ez nabînim divê yanî tilbîs bê Kurda çênabe. Îcar wana zanibû îngê dawetê me, şayê me, dîlanê me derva bûn. Hema heyatê mezin hebûn, hewşê mezin. Îcar çaxê ev çê dibûn ê sê roja me gima defê bû. Îcar gurc dihatin dinêrîn ev na hev tişt zanibûn. Yanî ev silsilata kevn ev zanibû. Îcar ev tişt nehatine ne. Zarok kêm dibînin ev tişta. Em xwe xwe jî, xwe xwe êzdî birî jî niha haqa şayî jî eger çê dibin jî Salona de çê dibin yanî haqasina. Îcar wana bîra wan tişta kirine. Îcar nêta lamarê ye wan bi tabloyê xwe yanî nîşan dike wekî berê ay ça bîye çi bîye. Û xwe xwe gurcî dixwazin. Gurc xwe xwe dixwazin. Gelek şad dibin wekî. Bîra me yanî dê bavê me me şiro vedikirin çaxê o berê êzdîn ça dikirin çi dikirin çiqa xweş bû û niha bi van tabloyê û em dixwazin çaxê zarokê me jî hînî van tişta bin. Bizanbin çaxê ev tişt hebûye. Eynî li ser van tişta kar dike û gelek pir in ev tabloyê wî. Tiştê ku te got pir tesîr li min kir mamoste. Mesela tu dibêjî jiyana jiyana li Gurcistanê bê Kurdan ez nafikirim. Yanî weke rengekî dibînin, motîfekî cuda dibînin, weke dewlemendî dibînin, weke çand û kulturekî ku dibê muheqeq were parastin dibînin. Ev mantiq li Tirkiyê tune. Li deverên din ên li Rojhilata Navîn tune ye. Esas sebebê şer ev e. Ji ber ku miletan weke reng, weke dewlemendî nabînin. Weke problem dibînin. Na na ew ne gelek. Li Gurcistanê pir kêm Kurd hene belkî 50 hezar ya heye ya tune ye. E niha qe heqa jî nemane herî. Weke dewlemendiya xwe dibînin ama li Tirkiyê 30 milyon Kurd heye ji xwe re weke problem dibînin. Zimaneka xwe xweşik, estetîk naparêzin, fêr nabin. Sebebê şer ew e. Tu zanî çima? Nema milet eger nezane ye, milet ne întîlîgînt e, em na dirtisin. Dirtisin tiştekî yanî indakin yanî ev bikin. Gurc gurc miletekî hunerhez e, miletekî dîroknas e, miletekî ev ke. Em na têra xwe hene û dixwazin alîkarî bidine miletê yanî kêmjimar jî ew jî bira bin hele reng rengîn dikin yanî dîroka wan a. Lê dirtisin xwe yanî tune ne xwe xwe dîroka wan a tune ne, hunerê wan a tune nin yanî tune ne eva Ev ka miletî netewî çaxê tune ne hena dirtisin ha em dikarin ser serkevin yanî dikarin ser me re derbas bin yanî ev tirs heye ev ev keye nema çaxê te xwe biçûk dibînî çaxê te xwe yanî xwe xwe tu cîkî kar dikî jî çaxê mezinî te dirtise çaxê yê bin dest dixebite dikare serkeve lê zêdetir e yanî lê rewşen hele zane ye dirtise timê cê xwe andake nema vê bê ay issa jî milet e issa jî netewek e. Helbet Vana hemî tiştê tu dibêjî tê digere tê ser huner. Helbet Mesela tiştê pir xweş derketin. Civakê ku ji hunerê para xwe negire. Ji muzîkê para xwe negire, ji îlîm, ji zanînê, ji çand û kulturê para xwe negire, civak nezan dibe. Civaka nezan ditirse. Ditirse. Ji mirovê hemberî xwe ditirse. Helbet. Ji her tiştî ditirse, ji dewlemendiya xwe ditirse. Te weke tehdît dibîne li ser xwe, ev dibe sebebê şer. Ama mirov hunerhez be, çand û kultur zane be, mirov zana be. Entelektuelîzm wextê ku di civakekî de pêş keve, wê demê tirsa te çênabe li hember civakên cuda. Tu zanî çax ev civaka biçûk wê heley. Helay arîkar be yanî çaxê helay bilind be yanî. Ji ber vê yekê gerek ev ev sanat hebe. Hebe. Di civakê de hebe. Ji ber vê yekê gerek tu hebî. Ji ber vê yekê pêşengeh divê hebe. Însan binivîsînin, însan resim çêkin, însan muzîk çêkin ku mêjiyê însan vebe. Yek vebe, du du vebe, milyon însan vebin civak komple zana. Sana. Acayip tişt e. Bona wê yekî zanî çi lazim e? Mamosta bona wê yekî zanî çi lazim e? Bona wê lazim e çaxê milet piştgiriya hunermenda bigire. Yani milet partiyê me gerekî pişta wan hunermenda piştgirî bikin. Gerekî çi min gerekî îro spas bername wan re hatiye û teklîf kir çaxê bên yanî milet bidine naskirinê ev cara yekemîn e hatiye pêşenga wê bira Brûselê cara yekemîn e. Eger televîzyona me heye televîzyon ney wan tişta eşkere neke yanî îdî seva çi tu milet re çi dikî. Yanî gerekê partiyê me derexa ser hunurê kar bikin ne ku tenê erê şer her yek bi corê xwe re şer jî ev jî têkoşîn jî lê gerekê hunurê pêşxin hunur gerekê pêşxin û ewa wê civakê hêsa pêşkeve û piştgirî gerekê hebe gerekê îro miletê me bihata mesela kê jî hat ser çava ser sera û spas erê lê çiqas pir bihatine çiqas pir bûne wê haqas yanî ev kara wan bû. Tabii ez elbet mesele ne tenê lamara ye. Mesele elbet tişta ku tu dibêjî pir muhîm e. Yani civaka ku qedr û qîmetê bide hunermendê xwe, qedr û qîmetê dide zanînê, pêşketinê, kulturê. Wê demê aramî çêdibe ji şer û pevçûnê dûr dikevî. Huner mirov digîne hev da, dike yek. Mirov huner jiyana me re bedev dike. Hêza mirov huner gelek gelek mezin e. Ew dikare jiyanê ber bi xweştir bibe, xweş û xweştir bike. Û lema jî ez dibêjim bira huner her dim jiyana me de hebe. Ew dikare bi rastî gelek tişt jiyana me pêş bibe. Û di jiyanê de jî Estetîk. Ji ber vê gotinekî me heye ez tim dibêjim. Çi dikî bikî bila bedew be. Çi dikî bikî bila estetîk be. Bila hunerî be. Çunkî jiyan li ser hunerê ava dibe. Hakikaten mamoste bi xêr te te got ez nayêm bernameyê. Tu hatî tu hatî felsefe çêbû. Civak çewa divê aram be, çewa ji şer û pevçûnê dûr keve, hemî tê digere kilîta wî huner e. Huner e. Huner ewa ne ku tenê risimkirin e, huner ewa her tişt e, muzîk e. Tu zanî ez zanî jî bêjim ew kê nivîskarekî ermenî hebû digot eger tu ser kaxazê tiştekî dinivîsî û dixwazî bavêjî jî dîsa gerekê tu bedev binivîsî û bavêjî nema dikare yek hilde û bixwîne ji gerekê her tişt bedevî be tê de zanî nema ça hêja te got gerekê her tişt xweşik be bedevî be û em bawer in çaxê ev hunere lamara mîrangî Wê bedewiyê, hezkirinê, germayê bîne wê. Mamoste pir muhîm e. Yani ji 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 çi digirî bigire di civakê de eger tê de estetîk tune be ew xalî ye, vala ye. Tu bîna xwe lê dikî dibê estetîk be, tê de huner hebe. Eger nebe dibe weke xaniyê me yê li Kurdistanê hemî xirabe ye. Rah rah gerekê hebe rah. Ruh gerek hebe. Ruh gerekê hebe tê de. Mantiqa hunerî dibê nava civakê de bi cîh be. Rast e. Yanî û û û ez bawer im eger îro gudariya me dikin bira ev yanî miletê me, netewa me Partiyê me û ev komelê me yê dinê bira hinekî Bedewiyê hebe, hebe nav jiyana gişta da. Bidine van tişta û ser van tişta kar bikin wekî bikar bin milet bîne bal hev. Huner miletê dinê tîne tev te dike û dîroka te dide naskirinê te te xwe re yanî Nasnamaya me hebe. Yanî ev e. Hina dibêjim ewa nabîne te te Kurdî te Êzdî te nizanim kî mesele hatibûne pîşengî yanî flaman hatibûn û digotin çiqas xweş e çiqas baş e em niha me me dîroka wan nas kir me wan nas kir wî kê ne yanî cara yekemîn e ev eva pîşenga Lamara Mîrangî li Brûselê cara yekemîn e. Wê demê tespîta Lamara ew e ku huner zimanekî gerdûnî ye, universel e. Û her kes dikare ev serî zimanê xeber de. Ev ziman. Ev zimanekî sana kîjan ne zimanekî çetin e. Ev gerikê merî ay чувствовать. Чувствовать. Texmîn ki gerekî gerekî bi texmîn. Bivînî û hîz bikî. Hez bikî ay erê ev ki çi hunermend xwest ser vê tabloyê derbas kira. Tu zimanê dil bikar tînî. Erê. Însanekî xwendin û nivîsandina wî tune be jî. Na na. Ji vî zimanê fehm dike. Însanekî nebihîse ji vî zimanê fehm dike. Rast e. Însanekî ji Asya be, ji her derê cîhanê dikarin bi zimanekî biaxifin, ew jî zimanê hunerê ye. Û tu niha vî zimanê bi kar tînî. Weke jineke Kurd li Gurcistanê yek ji tiştên ku mirovan diêşîne ew e tu aqwasa berhem çêdikî, belkî gelek însanên weke te hunermend resim çêdikin ama Muzeyeke me ya netewî a Kurdan tune ye ku meriv van berheman tê de bi cîh bike, ji şer û pevçûnan biparêze, ji bombeyan biparêze, bixe bin garantiyê, ew tune ye. Mesela tu mecbûr î tabloyê xwe bidî dewleta Gurcistanê. Xwezî sîstemekî pergalekî me hebîya, te wan tabloyê xwe li Muzeya Netewî ya Kurdan muhefaza bikira, bi cî û war bikira. Ne wisa ye? Fikreke gelek baş e. Lê ka gelek eneşopî me hene enda dibin. Xelk xwe re didize dibe dema cî me tune ne. Muzeyeke me tune ne. Pirtûkxanê me tune nin. Çima nebe? Mamoste fikrê te gelek baş e. Em gelek cara derbas bûne vê ev neqişe me kiriye dere xwe tişt. Lê miletê me piştgiriya milet tune ne. Tu zanî min hingî jî got eger zaro negirî dayîk nadê dibistana xwe. Na. Nade milet gerekê piştgiriya te bike. Milet gerekê bixwaze. Nek çira tu dûr diçî? Me di keçik hatiye pîşenga xwe dike. Min hemiya re şandibû. Kurdekî me yanî ji partiya hinde, ji komela hinde, ji ev ke nehatin. Ê tu dera xwe muzeyê xewê te re muzeyê çêkin. Tu min biborîne yanî na nehatine negihîştine hela wê derecê çaxê muzeyê muhim e. Nîvî partiyê me nehatine ser vê çê çaxê hunur eva lazim e. Dibêjin ne lazim e. Gelek cara gotine hunur ne, ne lazim e. Yanî nehatine ser vê fikrê. Hela negihîştine wê derecê. Ew çaxê bigihîjine wê derecê helbet paşê wê muzeyê Her eger dereng nebe wê muzeyê jî çêkin, wê pirtûkxana jî çêkin. Ez mirovê zanim vira vir vira dimîne zanî çiqas pirtûkê wê hene xwe xwe bi perê xwe bera top kiriye kiriye dixwaze muzeyekî veke yanî ne ku tu zanî tu te hêja got eger tu karekî dixwazî bikî tu gerekî baş bikî ne ev dikare dixwaze muzeyeke baş çêke mezin rind bona timamiye ne ku tenê bona kurda lê tune mecal tune ne kesek piştgirî nake. Lê pirtûk hene. Yanî ez dîsa dibêjim eger bigihîjine vê demê helbet em ê tiştekî çêkin. Niha niha ev tişt tune ne. Salonek tune ne çaxin bihata saloneke me hebî erê mala Êzdî heye resmî ye lê cî tune ne. Bira tune Brûselê kê vê cî bide te? Lê eger milet piştgiriya te bikira dikaribûn cî jî bida me bikiriya cî jî hebîya hev ra bira Êzdî mala Êzdîya be mala Kurda be cîkî mezin hebîya hev ra ev tişt bikirine. Îro wê cî hebîya me yê helay erkeke mezin çêkira. Pîşengeke helay berfire û helay mezin me çêkira. Ê tune tune. Rast e. Ama îro pir encamên baş derketin. Îro em gihîştin wê qenaetê ji bo civakek rewşenbîr be, zana be, ji şer û pevçûnan dûr keve, ji bo bibe xwedî aramî, hewcedarî bi hunerê heye, bi estetîk heye, bi zanînê heye û vaya jî em mecbûr in xwe çêkin. Rast e. Xwe biguherînin, xwe xwe xwe. Heta guherîn çênebe jî em nikarin Revolûsyonek hundirîn, şexsî, civakî çêbikin. Rast e. Yani şoreşek civakî lazim e, şoreşekî şexsî lazim e ku mirov tim pêşî mirov di xwe de şoreşê çêbike. Di civakê de şoreşê çêbike ku ku milet ew mantiqa ku te behs kir. Milet amade be ji wê mantiqê re. Mamoste mala we ava ji bo hatina we pir kêfxweş bûm, pir şa bûm. Em hêvî dikin demên pêş me de jî em qedr û qîmetekî zêdetir bidin hunerê, bidin sanatê, estetîkê. Ev eyvanê me ye. Heta ev tune be zehmet e civakî de em pêşkevin. Û her wiha dîsa beşdariya jinekî di nava cîhana hunerî de ew jî muhîm e.